Zêdetir êdî roja cîhaniya jîngeparêziyê ez ê digel Doktor Hesen Necman, profesorê yarîdeder di warê geşepêdana daristan û jîngehan de ez ê behs bikim. Doktor gelek spas ku hûn digel min de. Carê em care جیا لەوەی کە پارک دروست دەکرێ هەوڵ دەدرێ دار بچێندرێ، با باسی زیادکردنی ڕێژەی سەوزایی و گەڕاندنەوەی ژیان بۆ گوندەکان، لادێکان بکەم بە زیاتر ئیهتیمامدان بە کاری گشتوکاڵی زراعەت. ئەمە هەتا چ ڕادەیەک وا دەکا ژینگەیەکی خاوێنترمان هەبێت، سەوزتر و بەرهەمێکی گشتوکاڵی باشیشمان هەبێت. وەکیل دەفمەل بادینیت بێژن دو چیچکۆ ئەم بەرەکی بکوژین. حتا ئەگەر کوشتنەوە چیچکۆژی نەوە درستە ژی بەس نمونە هەوساز بینم. ڕاست. سوپاس بۆ vê delîvê li destpêkê 56 roja cîhanî ya jîngehê pîroz bite li temaşevanên Kurdistan 24 û hemî jîngehe dost e. Ekîd rêja sewzayê zêdekirina wan a çandina zêde çandina dara ya tiraşoka ekîd tesîreka geleka pozatîva heye li ser jîngeha me. Ev re em gelek pêtivî pendeyî ne ji ber tu wextê rêja keskatiyê tu zêde dikî ekîd tu gelek kartêkirinê wekî dibêjin yê nîgetîv tu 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 rawestînî. Bo bo nimûne meselen em şên barîna tozê yan jî em bijnê wextê toz dibaretin meselen adeten teyvit hevda teyvit nehda heta hinde ji re bihara de. Fe wextê keskatiyê hebitin, wextê rêja keskatiyê ya zêde bitin, dar û tiraşoke bitin, ev toza henê nabaretin. Wekî dibêjin siheta însanî baştir lê têtin. Heta çandin baştir lê têtin el îtîbara no tesîrê li ser mesela terkîb dav î naketin, îhtîmalê ew şitlêt nazik birîndar naketin. Di heman dem de wextê keskatî zêde dibitin, rêja CO2 gelek tête sehebkirin ji cewî. Fe cew paqijtir lê têtin, rêja oksîjînê zêdetir lê têtin. Pilên germê têne dabezîn, yanî ev erdê keskatî lê hebitin teqrîben ferqa heft pilên germê ye. Fe cew fênîktir lê têtin, xweştir lê têtin wekî dibêjin heta bo tenduristiya mirovî jî baştir lê têtin û ev xir bide tesîreka îcabî wekî dibêjin ya mubaşir û ne mubaşir ser çandinê bi xwe. Yanî cewê paqij, axa paqij ya dîriş meselen wekî em dibêjin pollutionê ekîd berhemê çandinê jî wisa zêdetir lê tê. Heke em behsê rêja sebzayê bikeyn li Herêma Kurdistanê ke ke muedel em behsê teqrîben 12.4 dikeyn. Tabiî parêzgeh ji parêzgehê cuda ye. Bes pa ev rêja henê wekî dibêjin mefrûda hêşta bilindtir lê bêtin, hêşta zêdetir lê bidin. De ev tesîra îcabî li ser kertê çandinê, ser saxlemiyê, li ser komelgeyê xirekê tesîreka îcabî bidin. Li vê re heke derfet hebit bes dest îşaretê de me bi du tişte. Wextê em behsê keskatiyê dikeyn û rûberê zêdekirinê vê te em cudahiyê bêxîn navbera ew keskatiya girêdayî bi dar û tiraşoka ve, cema ve, bi reza ve û ew keskatiya girêdayî bi firîzeyî ve. Ev rû bajêrê me gelek erde ez mulahaza dikem yanî mesaha firîzeyî gelek gelek zêdetir e ji mesaha dara û tiraşoka û îhtîmale rûberên diyên kesk. Tabiî firîzeyê baş e bo manzarê canî bes bo gelek wekî dibêjin Muhtacî pîtekirinê ye, muhtacî mesrefê ye, gelek ava şirîn dê sehib ket û ne wê wezîfê bi rat bidin ew wezîfa dar û tiraşok û Yani tu dibînî baştir e dar bêne çandin şîna firîzeyê. Hetmen. Tu zanî firîze bila bête çandin bes wekî nabêjin rêja dara, rêja dar û bara ya tiraşoka vê gelek gelek zêdetir lê bêtin. Ji ber ew functions em ê dibêjin yan jî ew wezîfê dar û bar radibin gelek gelek pitin ji wa Ew ê ku firîze pê radibin û sererayê hindê firîze wekî me gotî gel ava şirîn sehib diket, gelek xizmetî bû divêtin yanî geleka mijîla ye. Doktor Vican ke te jî gotiye ev e ez li Dihokê û Badînî evê bi soranî pirsiyar ji min kir ez piçekê xelet tê gehiştim min got diyar e tu li Hewlêrê digel min dabî ji ber hindê daxwaza lêbûnê tu lê hêj ferq nîne soranî bit Badînî bit Kirmancî bit hemî zaravên Kurdî ya şirîn in. Bi cavê carê ez behsa projeyekî bikim ku li Hewlêra paytext e lê bi rastî jî mifa bo hemî Kurdistanê heye ew jî Êdî piştêna kesik yan jî kemera kesik ya li Hewlêra paytext. Heta çi rade cêbicêkirina projeyên hosa hikûmeta Herêma Kurdistanê pêşanê dit ku çav li nifşên dahatî je û heta çi rade jî projeyên hosa dê girîngî hebin bo paqijragirtin yan jî paqişiya hewayê bi giştî li Herêma Kurdistanê bi taybetî jî li Hewlêra paytext. Bêguman hikûmeta herêmê gelek pêngavê baş ê baş ê cidî û yê berçav di warê jîngehê de havetîne. Yek ji wan proje stratejî ew ê te gotiye ew ê. Kemera kesk yan jî hindê cara dibêjin shelter belts ew ê durma dûrî bajêrî bajêra têne danan. Bo nimûne meselen li Hevlêra paytext li ber e nû welew dest pê kiriye jî ez dibêjim ev proje henê merahilê destpêkê hatîne wek pêngavê jî hatîne avêtin. Tabî ev e gelek tesîreka îcabîya diket. Yanî em behsê wî meşrûî bikeyn em behsê 7 milyon şitlê dara dikeyn yê fisteqane yê zeytûnane îhtîmala musteqbelen hindek cûrê dî jî bikene tê de. Teqrîben 13,000 hektarê erdî ne. Tabî ev henî gelek tesîreka îcabîya kirî li ser ya êkê rêja keskatiyê li Erbîlê bi xwe. Yanî berî nûke teqrîben dîv teqdîrata behsê nehê sedê dikir. Ev kemera henî ya kesk ev rêjeya bilind kirî teqrîben em bişên bijîn ya gihandiye 20 sedê. Tabî heke ev mesaha henî xiriya keskatiyê te hebitin. Ev henî dî tesîreka îcabî hebitin li ser pilên germê dê dabezin, cew dê paqijtir lê hêtin. Heywanat yan jî heta giyanewerê kîvî dê pitir qesta wê mantiqê kin, dê bite cihekî wisa wekî dibêjin xelk şûlî bi xwe lê bibînitin, cihekî wisa bite cihê geşt û guzarê. Ve tesîreka gelek geleka baş ya heye. Ev e nefsê haletî projê ronakî jî heke em behs keyin. Her projeke stratejî bû yê girêdayî bû rast e bi kertê karebê ve bes ba ew ê yanî wextê tu behsê 6000 malî dikey tu bi tamirînî û teqrîben milyon tonnê CO2 tu bi rawestînî ev ê gelek tesîreka îcabî ya heye ser jîngehê. Li Duhokê tebîî behsê 900 donema dikin ev ê ev ê meselen parka Aloka Ev serhildan meselen wextê vekirî ev proje tenê wekî dibêjin çêkirina kemerên kes, çêkirina parka ev ê bêguman tesîreka îcabî ya hey li ser jîngehê bi xer wekî dibêjin elementsê wê ve çi pilên germê bin, çi CO2 bin, çi saxlemî bitin. Ferasî projê kemera keskê Hevlêrê projekê gelek wekî dibêjin yê yê stratejî em hez keyin ev proje henê parêzgehên dijî bihêne çêkirin. Doktor ev ê cara ser pirsek we diya pirasî ku ev jî pirasî jî karê we ye bêt pirs û rawêj bi kesanên wekî we bête kirin. Bo nimûne salên berê de dar dihatine çandin. Belê. Min dehek pê ve neçû dar da hişk bin yanî renga aveka geleka zêde jî lê serif kiribûn lê bê fayde bî. Nûkeya giring ev projeyên giring têne cêbicêkirin lê ya giring ew e em çawa bişîn daristan yan jî ew cihên ku dar lê têne çandin geştir bin û temenê darayê dirêjtir bit, ew cihên ku têne avedankirin bi keskatiyê temenê wan ayê zêde bit. Aveka kêm temenekê zêde hebit yan jî heta aveka ku em ya bête paqijkirin bi wan bête bikaranîn ew projeyên giring yên recycling avê. Belê. Elê bêguman çandira dana tiştekî gelek gelekê giring e û wekî dibêjin li def me tête kirin. Bes piçekê em bêjin piçek beralaya tê de hey ya êkê hilbijartina cûra. Gelek cara hinde cûr têne hilbijartin îhtîmala ne diguncayne li gel jîngeha me û heke diguncayî jî bin gelek fayde jê neyête kirin. Exîrê em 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 vê dua dara biçînîn ew ê em bêjin multi purposes yanî tu gelek fayda jê bikê. Ne bes faydekî bi tenê, ne bes sîber bit. Bila sîber bit, bila canî bitim, bila berhem înan bitim, bila mêş û wekî dibêjin çîçik xwe bidenê fe em muhawele bikeyn wan wan biçînin. Ya yekê dî ya dîtir çandina tu werzê dirist da. Ez gelek cara ew wekî em bêjin mubadaratê çandinê ez dibînim tu wextê wê danîne. Mesela îhtîmal e li destpêka havînê ye, hinde cara çilê havînê de têne çandin. Yanî ev new'ê henê gelek gelek a bi zehmet e şîn bibitin. Heta tu çend avê jî lê serif key. Me werzê durist yê teniyê çandinê. Meselen em gelek cara hez dikeyn payîzê çandina dara bête kirin. Ji ber em bijîn werzekê guncaye, germatiya havînê hişta hat erdî da may, dinya rutûbetê hinde cara barana hey rutûbeta hey, gij û giyayê kêm e biheyth munafesa wî new'î neketen. Dê sala ewilî ka ew şitle xwe dahêl tet nav axê de wextê bihar tê dê geşeka dî li xwe detin. Fe wextê havîna dî ser de tê dê şê tehemelê ketin. Ema wextê tu biçî serê biharê biçînî yan dimaya biharê yan li havînê ekîd rêja feşelê dê bi te gelek û arîşeka diya heye. Wextê mirov va tişta belave diket mirov vê rewşenbîriyê belave diket ino çandina şitla dirist e di havînê de. Çandina şitla em ê dikeynî mehnaya dirist e. Fe theqafeteka xelet jî tête berew dikirin. Fe lewanê hilbijartina corê dirist ku em hewceyî ne rastî. Ev corê me ew ê me yê dixwe yê dixwe malî mefrûd e em wekî dibêjin palpiştiyê pê bikeyn û em hewceyî ne hinde corê dî daxil bikeyn. New'ê li def me kêm in yanî eke em behsê cûrê xwe bikin yê dar û tiraşûk em behsê 120 cûra dikin ne zêdetir. Em muhtacî evro new'a bînîn daxil kin ev new'ê ew new'ê gelek tehemula hişkatiyê dikin, ev new'ê îhtîmale gelek tehemula xîsarê dikin wextê serê biharê, ev new'ê mutetelebatê wan yan jî hewceyê wan yê avê kêm dibin, ev new'ê axê baştir lê dikin, ev new'ê nitrojenî tethbît dikin. Fe rastî pê de çûnekê di vê new'a de bête kirin. Wekî komîtiyekê, wekî lujnekê li gelek daîra, li gelek cihatê di me'nî vê dibête rêkxistin. Sehkenê ka kîş new'a em şênin ji derve bînîn. Çi tê de nîne heke me nebin zêde em dê sehkênê. Efen ew dewletê dewrûberê di me seqayê we gelek nêzîkî me ye. Heke hindek enwa'et nacih bin em şên daxil keyn û welê bikeyn biheyt guncay bin li gel jîngeha me. Doktor daş proje Ev muhîm e bes ser hindê re çandin vê nerawestite. Ser astê takekesî di nava civakî de. Bo nimûne kesek çi çi karîgeriyekê dirist kete bi reftarên xwe bo parastina jîngehê. Okay, belê ev ev pisyarek geleka giring e. Spas bo vê pisyarê. Tabiî eger em behs keyn hikmetê mefrûda meşrûa biket, munezemat vê hû bikene henê bes exîrê em vê behsê xwe bikeyn. Ez wek take kes, ez tenê ez çim çi bikem bo jîngehê. Tabiî mirov çi gelek mubadaratê besît biket, îhtîmala mirov bînit kuçkûk in bes ekîd heke geleka kir dê tesîra we geleka mezin bit. Bo nimûne meselen yanî heke em çime erdekî markêtekê yan heta dikanekê ez çim hinde fêqî bikirim, hindek zerzewatî bikirim, Yani heke min tîrkê xwe hebe teniyê qumaşî ez her ro wan her neqil bes wî tîrkê îstîmal bikim. Gelek gelek çêtir e ev çim bu du sê kîloyeka deh elagê tila îlonî digel xwe bînim piştî hingê pavê me û jîngehê pîs bikim. Yani bîra min tê di berê kê dêkê me zembîl vê bûn. Wê zembîlê bar bike exlebe tişt xwe dikirine tê de ew dît kirin. Mesela heta em şên bêjin ya av vexwarinê yani nûke ez xwe tercîha hindê dikim mirov filtera bidanit ser henefiyê xwe ku tu biçî rabtê tavê bikirî. Deh 20 rabta û bice xira bibine bine plastîk û piştî Rastî jî ew ava çita mala hemî jî paqij e yani gela cara me ser vê babetî jî axiftiye heta renge pêtî filtera jî neke. Taban heke bes ew av yani wekî wekî te gotî garantiya paqijkirina wê hebit bawer bike muşkîla bitlêt laylonî ew xirdêş me vebitin. Fe ev tişteke mirov şêt mal ket. Mal mesela heke mirov şêt mirov pêçê bi taqa şemsiyê îstîmal ket. Çêtir e tu îtîmadê li ser kara wê kara vê bikey ewa ji panz ewa ji xazê têt yan jî ji gazê têtin. Seyarê mesela ez evro çime dewamê em sê çarekê li nefsê dewamê em şên pêk seyare biçin şîn herêk ji me seyara xwe betin û wekî dibêjin xaza têt sam Trombêla karabayî jî bi têşta baştir e. Mirov şêt mesela Erê heke mesela wek te gotiye evêt nûkewatên kehrebayî yan jî evêt hybrid mesela tu îstîmal key kêr bihên bo bîetê me ew jî xweş rêke. Ev rêke şîna ez teb'e kem weraqa ez şêm tiştekî hewce nebe ez teb'e kem ez ser mobaylê bixînim yan e-mailê ez bixînim şîna ez teb'e kem û takekes çi karîgeriyeka geleke baş dirust kir ser jîngehparêziyê hem bi xwe malbata xwe civakê jî bi giştî. Doktor Hesen Necman profesorê yarîdeder di warê geşepêdana Kurdistan jîngeha de. Gelek spas ba doktor. Demê min gelek kêm e. Spas.